Şanda Rêveberiya Xweser temaşevanên hêja doh bi şev gihîşte Şamê, îro dest bi danûstandinan kir. Babeta sereke ya civîna wan yanî babeta destpêkê û ya sereke li ser mekanîzma cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê ye ku di navbera Serokê Sûriyê Ehmed Şera û Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî de hatibû îmzekirin. Şand ji heft kesan pêk tê, min ji we re gotibû, seroka wê şandê jî Foza Yusuf e. Foza Yusuf endama Desteya Hevseroketiya PYD'ê ye. Vê mijarê em ê bêguman ji nêzîk ve bişopînin. Peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn ji Şamê li gel min e. Agahiyên zêdetir, zanyariyên zêdetir di derbarê vê şandê de li cem Solînê hene. Solîn kerem bike li cem te çi zanyarî di derbarê hatina şandê û hevdîtinên wê de hene? Beriya Xweser ya ku duho êvarî gihiştibû Şamê, îro dest bi yekem gera xwe kir bi berpirsên Sûriyê re, hikûmeta Sûriyê re civîn du demjimêr û nîvan dirêj kiribû, îro nîvro dest pê kiribû. Bêhtirî xwe li gorî zanyariyên taybet ku mijarên herî sereke ku ser maseyê bûn, yê ku gotûbêj serê hatine kirin ew bûn, mijara perwerdeyê bû ya girêdayî xwendekar û şagirtên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn. Mijara duduwa jî mijara ewlehiyê bû. Ya herî sereke jî mijara rêkeftina Helebê bû ya ku gereke ew girtiyên gereke hatiba serbest berdan û hate paşxistin. Di van rojê pêşiya me de wê ew girtî û kesên ku gereke ji hêla hikûmeta Sûriyê ve, ji hêla HSD'ê ve ku werin serbest berdan, wê di demeke pêş de wê ev girtî werine berdan û hemû zindan û girtîgeh wê spî bibin, yê ku ev girtiyê ji her du aliya ve bûn yê ku leşker in. Li gorî zanyariyên me jî ku wê gotûbêj berdewam bikin, şanda Rêveberiya Xweser vegeriya. Rojavayê Kurdistanê piştî ku ev civîn li dar xistin, ev erênî bû gelekî li gorî zanyariyê me yê taybet. Wê îro jî di demeke pêş de, di van saetê pêş de wê daxuyaniyeke hevbeş ji hêla hikûmeta Sûriyê ve û şanda Rêveberiya Xweser wê her tiştî tê de eşkere bikin û ev wê ne komîcivîna yekê bê. Hate biryar di wê civîna ku îro çêbûyî de gereke ew komîteyê me behsê kiribûn Dilbixwîn, ew ê ku gereke berpirsên dosyaya bin, Ew komîte wê bi sereke wê li ser wan mijarên perwerdê û ewlehiyê wê li ser bisekirin da ku yekemîn mijara ku çareser bibe mijara perwerdeyê ye ya girêdayî Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê Dilbixwîn. Gelek spas Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.